Belê bînerên hêja, bi rastî jî ev Newroz hîsal gelek cuda ye. Çima dibêjim cuda ye? Ji ber ku bi her awayekî amadekarî ji bo wê têne kirin. Alayeke sedmetrî û bi pehniya 5 metran ji bo vê Newrozê taybet ji bo vê Newrozê hatiye çêkirin. Xwediyê alê niha li gel min e, min dît li vêrê xelk jê re dibêje Mistefayê Alayê Kurdî. Nav li te kirine Mistefayê Alayê Kurdî. Tu çi dibêjî? Sax bê. Ev ala ev ev nava gelekî ne ji min meztir e. Ala Kurdî gelekî mezin e yanî ez xwe jê çûktir dibînim. Ez çi bêjim we nav li min kirê gelek spas dikim we hemiya. Û ez dixwazim di riya Mayka we re spasiya we bikim û spasiya Rêvenda Kurdistanî û Bergeha Berzanî Nemir ku ev qumaş ji min re ji Kurdistanê bi rê kirin û min jî li vê derê dirûy û em beşdarî Newroza Bonê 21 Azarê Newroza mezin em bikin.